Piştî DAIŞ'ê êriş li ser herêmê Şengalê kir, bi hezaran xelkên Êzidî dest bi cih û warê xwe berdan û koçber bûn. Piraniya van penaberan rûyê xwe dane herêmê Kurdistanê û Tirkiye. Beşek ji wan li kampên Diyarbekir hatine cihkirin û dibêjin em naxwazin vegerin. Bi Xwedê me divê em vegerîne Şingal pa. Derek ne ji cihê zilama xweştir e. Heke ereb li ba me nebane me divê em vegerîn. Em çin û dîsanekê de wel me bikin, terto belayî bibin, zarwa bibin, bikujin û jina ji xwe re bibin, hemû ji xwe re bibin. Me naxwazin em vegerîn. Penaberên li vê kampê bi alîkariya Şaredariya Diyarbekir û xelkên herêmê hewcebûnên xwe tînin cih. Lê belê pirsgirêkên wan hîn berdewam in, bi taybetî di derbarê tenduristiyê de. Di van her sê mehê derbasbûyî de gelek tengayî me me derbas kirin. Hatibû dereceke ku sifirê van însana rojane ancax dikaribîn xwarina xwe, debara xwarinê me karibû ji wan re rêkin. Di milê perwerdeyê de, di milê tenduristî de, di milê oturmê wî yanî ji bo ku îqama wî hebe yan jî cihê rûniştina wî serbest dikaribe here tedawî be, ew tiştane halê hazir niha tevayî li hatiye rawestandin. Bes textûr bo me lazim e. Niha 50 zilamê acil heye bikeviya nexweşxanê de û yek nîne misadeka wan bike. Hemû belengazê tiştek nîne li cem me. Em em çi bikin? Pere jî nîne tiştek nemaye hevalo. Ya di sala li vê dirê nav hemû koçberin tiştek nîne me. Baz de em Şingal hatîne van texsîr nekiriye bo me. Ew xwarin dane me, tişt dane me hemû xelas kirin. Çaye xelas kirin hevala. Tiştek nema ke ji me re nekirin. Bes textûr bo me lazim e. Xelkên Êzidiyên li vê kampê dimînin pêwistên xwe tînin ser ziman û dibêjin astengiyê giran bo hewcebûnên rojane hene. Tiştê dike tê nadine me, nîviyê jî nadin. Tiştê wê ke ji me re tê nadine me, dêv karton ji duh de ji pêr de hatîne wisa sekinandîne nadin. Na zeyt li mala me de heye, na birinc heye, na tişta niha kêm kirîne tişta nadine me. Ev komkujiya 74an li ser gelê Êzidî hatî çêkirin. Niha baweriya wan bo ewlehiya herêmê nemaye û hewl didin ku cihek aram ji xwe re bibînin. Lê belê rastiyên jiyanê astengên mezin tînin pêşiya we. Aram Acar, Dengê Amerîka.